Eger tu me behsî çêkirina karê tabîta an sindirîkê miriya bikey bo me, ji kengî were te dest pê kirî rojane xelk çend seredana we dike giştî? Pêşegînê xêratnawa dikem. Barke ve teqrîben 18 19 sal e ez ê vî şûlî dikem. Wekî dî jî talebî ser tabîtên adî ne vê gavê wad ev çek bê serober e. Heke me hemî new'et hene. Çi new'et vê cemaet dizanin. Yê mesehî jî yê êzîdî jî her du dizanin. Bi serman ben bu tehwîla bi tenê ben. Bele. Baş e. Ev ê hîn çê dikin darê wê hîn kêrê tînin çawa çend roja pê ve dimînin? Bar kendek tabî de heyn em 4 roja 5 roja pê ve dimînin. Bes em cahiz ken mirî xwe nagire 3-4 roja. Mesela tên hema esir ed ben û çend darî jî em şerîka tînin, memela tînin. Bele. Baş e. Nisbetî si'rê wan çendê ne? Bar ke ma şwareqeke heta daha nûke halê hazir me êd heyn. Bele. Girantirîn tabît çendê bûye û ya çawa bû ew tabît? Bar ke girantirîn tabît me yek hebû tebrîd bû 15 min firot. Bele tebrîd tê de bû ya cahiz bû hema cemed bû. Mesela tebrîd bû tehwîla bû cihekê dîr da ji ber mirî gelek bêhn jê tê da bêhn nekeftê. Bele. Musulman jî diben? Xudê bi sirman ben seyda bez bi sirman kêm ben bez bû tehwîla bû mesela bin axê û axê naben mesihî û êzîdî bi tabît vedikene tê de. Bele. Teqrîben heyvane tu çend da firoşî? Xudê seyda vê gavê wad bicegê ne bicegê hema gelekî bi ser ve vê gavê kêm çin eglebe jî ev çend xir ev adî çin. Bele. Yê adî çend ne? Waraqekê ne. Bele. Waraqtir mesîhî û êzdî diben? Mesihî û êzîdî ama çikî ev tabît vedikene tê de. Yani ev karê tu dikey wekî bêjin bû hemiya ne bes bû musulmanan bû mesîhiya êzîdiya wekî yek tu çê Hema hema nefsî yekî hema min hemî new'et hen yet law min êt hen yet wasat jî min êt hen yet baş jî min êt hen yet adî jî min êt hen. Hazirin hema çi gava divên me dibişten me evet vê devî demê bele. Di mahîk axiftin ya varê ye.